Li ser fermana Serok Mesûd Barzanî, Dezgeha Xêrxwaziya Barzanî di pêşkêşkirina alîkariyên mirovahî ji bo Kurdên parçeyên din yên Kurdistanê û cîhanê de berdewam e. Dezgeha Xêrxwaziya Barzanî ragihand ku wan karwaneke bi lezya alîkariyên mirovahî gihandin gundekî neşteciyên wên hemî Kurd in li welatê Yemenê. Li gorî daxuyaniyekî malpera fermî ya Dezgeha Xêrxwaziya Barzanî belav kirî ku karwanek alîkarî li ser 140 malbatên Kurd li Yemenê hat dabeşkirin ku 700 kes bi vê karwana alîkariyê sodmend bûn. Di vî derbarî de Mûsa Ehmed Serokê Dezgeha Xêrxwaziya Barzanî ragihand ku ew wekû Dezgeha Xêrxwazî hewl didin sînoran derbas bikin û li her cihekî û her kesek pêwîstiya wan bi alîkariyan hebe ew piştgiriya wan bikin û alîkariyan bigihînin wan û ji ber vê mebestê wan alîkarî pêşkêşî Kurdên li welatê Yemen kirine. Ji beriya çend rojan jî Îbrahîm Semîn endamê Desteya Kar lê Dezgeha Xêrxwaziya Barzanî ragihand ku li ser fermana Serok Mesûd Barzanî bi mebesta hawarçûna qurbaniyên erdheja Bakurê Kurdistanê, Dezgeha Xêrxwaziya Barzanî niha karwanek alîkariya bilez amade dike ji bo qurbaniyên erdheja Bakurê Kurdistanê ku ji pêdiviyên sereke pêk tê, wê pêşkêşî kesên zerermend ji sedema kareseta erdhejê ku mal û milkên xwe ji dest dane, pêwistiya wan bi alîkariyên bilez heye. Navborî got ji ber wê yekê niha ew kar lê gel aliyên berpirs dikin da ku bi zûtirîn dem karwana alîkariyan bigihe welatiyên Bakurê Kurdistanê. Di sala 2011 de jî Dezgeha Xêrxwaziya Barzanî alîkarî pêşkêşî welatiyên bajarê Wanê yê Bakurê Kurdistanê kiribûn. Li Rojavayê Kurdistanê jî ji destpêka şerê Sûriyê ta destpêkirina operasyona Tirkî jî li ser Rojavayê Kurdistanê û ta weke niha jî Dezgeha Xêrxwaziya Barzanî pêşkêşkirina alîkariyan de berdewam e û di navbera her dem û demekî de karwanên alîkariyên mirovahî ku ji kerestên xwarinê û pêdiviyên malan pêk tên taybet zarokan ji bo malbatên Rojavayên Kurdistanê dişîne. Serbarî pêşkêşkirina alîkariyên berdewam ji bo penaberên Rojavayê Kurdistanê yên li Herêma Kurdistanê dimînin. Li Rojhilatê Kurdistanê jî Dezgeha Xêrxwaziya Barzanî piştevaniya Kurdên Rojhilatê Kurdistanê jî di dema hejmarek ji bajarên Rojhilatê Kurdistanê rastî erdhejê hatin û di encamê de bi sedan bûne qurbanî. Li Herêma Kurdistanê jî Dezgeha Xêrxwaziya Barzanî alîkariyan pêşkêşî bi sedên hezaran ji penaberên Rojavayê Kurdistanê yên ku li Herêma Kurdistanê dimînin dike ku bi rêya vekirina hejmarek mezin ji ofîs û bingehên xwe di nava bajaran de her wiha kampan de jî xizmeta penaberan dike. Serbarî hebûna bi sedên hezaran ji derbederên Ereb yên parêzgehên Iraqê yên derbederî Herêma Kurdistanê bûne û berdewam Xizmet û alîkariyan eger li bajaran be yan jî di nava kampan de be pêşkêşî wan dike. Dezgeha Xêrxwaziya Barzanî li Herêma Kurdistanê jî alîkariyê pêşkêşî malbatên hejar yan jî yên pêwîstiya wan bi alîkariyan heye ji neşteciyên herêmê dike. Li Ewropayê jî nwênerên Dezgeha Xêrxwaziya Barzanî kar li ser dabînkirina alîkariyan ji bo derbeder û penaberên li Herêma Kurdistanê dimînin dike. Dezgeha Xêrxwaziya Barzanî rêxistineka mirovahiyê nehikûmiye di sala 2005 an de li Hewlêra paytexta Herêma Kurdistanê hat damezrandin û ofîsên wê li Hewlêra paytext, li Dihok, Silêmanî û Şingalê û li welatê Almanyayê jî hene.